Giştî, Ji şeşê Kanûna Pêşîn ya Çileyê ve hikûmeta demkî ya Sûriyeyê bi piştgiriya rasterast a dewleta dagirker ya Tirkiyeyê êrişekî berfireh û sîstematîk li ser taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê yên bajarê Helebê dest pê kir. Ev êrişa ku beşdariya komên çekdar ên girêdayî wê pêk hatiye çekên giran ên cûr bi cûr di nav de tank, wesayîtên zirxî û dron tê de hatin bikaranîn. Ev êriş beşek ji siyaseteke sîstematîk ku armanc dike bi darê zorê guhertina demografîk li herêmê û koçberkirina niştecihên resen digel malbatên ku ji ber polîtîkayên dagirkeriya Tirkiyeyê li herêma Efrînê penaberî van taxan bûne pêk bîne. Ev hemû beşek ji hewldaneke ferzkirina kontroleke tevahî û vejandina projeyên hegemonîk ên bi karakterê Osmanî ne. Ev êrîş bi binpêkirinên giran ên li dijî sivîlan re hatiye kirin. Di nav de hedefgirtina rasterast a deverên niştecihbûnê û binesaziya girîng nemaze navendên tenduristiyê. Mînaka vê yekê nexweşxaneya Xalid El Fecer bi berdewamî hatiye bombebarankirin ku di encamê de li hev karmendên bijîşk, nexweşxan, nexweşan û birîndaran de qurbanî çêbûne û ew bi tevahî ji kar hatiye bidûrxistin. Ev binpêkirin ev binpêkirin eşkere ye ya qanûna mirovî ya navneteweyî. Nemaze perensîpa têkildarî parastina navendê bijîşkî di nav pevçûnên çekdarî de. Di berdewamkirina van sûcan de dîmeneke belav bû ku komek çekdaran termê şervaneke jin a Hêzên Ewlekariya Hundirîn ji jorê avahiyekê ve davêjin. Ev kiryar binpêkirineke eşkere ya rûmeta mirovan û sûcekî şerê tevahî ye ku şêwazeke dubare ya sûcên ku jinan hedef digirin nîşan dide. Wekî ku berê ji hêla DAIŞ'ê ve li Şengalê û ji hêla komên girêdayî Tirkiyeyê ve li Efrînê hatine kirin. Ev reftar hişmendiyeke tundewar a li ser bingeha tundijîtî dûrxistina dûrxistinê eşkere dike ku armanc dike jinan wekî aktorên siyasî û civakî hedef bigire û tole ji rola wan a pêşeng di berxwedana li dijî DAIŞ'ê û parastina nirxên azadî û demokrasiyê de hilîne. Ji ber ku jinan li Kobanê, Baoz û Şêxmeqsûd modelekî berxwedanê nîşan dan. Ev pêkanînên sûcên hovane, xwezaya tundijîtî û neqanûnî ya van koman û dûrketina wan a tevahî ji her pabendbûnekê bi têgeha dewlet an serweriya qanûnî re piştrast dikin. Ew her wiha ew her wiha nekaranîna vê hişmendiya faşîst ku bi îradeya gelên azad re rû bi rû bimîne nîşan didin. Nemaze îradeya îradeya jinên ku dê ev sûcê wan ji berdewamkirina rêveçûna têkoşîna xwe ya ji bo azadî û demokrasiyê asteng nekin. Li ser bingeha berpirsyariyên xwe yên siyasî û exlaqî em wekî Kongreya Star van sûc û binpêkirinên ku li dijî jin, zarok û sivîlan hatine kirin bi tundî şermezar dikin û em hikûmeta demkî ya Sûriyeyê û piştgiriyê wê ji hêla qanûnî û siyasî ve bi tevahî berpirsyar dibînin. Her wiha em bêdengiya Neteweyên Yekbûyî, dewletên garantor û rêxistinên hiqûqî yên navneteweyî şermezar dikin û daxwaza rawestandina tevliheviyê ya van êrişên dijminane, parastina sivîl û binesaziyê û vekirina lêpirsîneke navneteweyî ya serbixwe dikin da ku hemû sûcdarên sûcên şer û sûcên li dijî mirovahiyê li gorî perensîpên dadweriya navneteweyî û mafên mirovan werin cezakirin. Kongreya Star ya Kantona Firatê. Azadî, Jiyan Azadî, Jin.